Mistefayê Xelê heyran, li Serhedê Evdalê Zeynikê çiqasî naskirî û hezkirî be, Mistefayê Xelê heyran jî ewqasî naskirî û hezkirî ye. Lêkolîner û nivîskarê Serhedî Ahmet Aras, Emerê Zeynikê yê neviyê Evdalê Zeynikê re di sala 1966an de hevpeyvînekê dike. Emer bi xwe jî dengbêj bû û bi qayde û meqamê kalikê xwe ve distra. Ahmet Aras ji du saetan zêdetir wî guhdarî dike. Ahmet Aras dibêje, Emer kalikê xwe dîtiye û ji wî kulam guhdarî kiribû. Li gor gotina Emerê Zeynikê hemû dengbêjên Serhedê di sîtila Evdalê Zeynikê de kulam gotine. Ahmet Arasê dipirse, Îro ji van dengbêjan yên ku eynî mînanî kalkê te distrên kî ne? Emerê Zeynikê dibêje, Wele hemû dengbêjên me yên Serhedê pir hindik nêzîkî wî distrên. Lê Şeroyê Biro, ew ê ku di radyoya Rewanê de distrê, ew hema hema eynî mînanî kalikê min distrê. Piştî Evdalê Zeynikê li Serhedê dengbêjê herî bi nav û deng Mistefayê Xelê heyran e. Mistefa bi texmîn di navbera salên 1896 1898an de li gundê Qazî Celalê hatiye dinyayê. Di serê salên 1950an de jî çûye ser heqiya xwe. Qazî Celal gundekî Xaylazê ye, nêzîkî Qereyazî ye, lê li ser Xorasanê ye. Berê li ser Hesenqalê bûye, paşê ku di sala 1936an de Xorasan dibe navçe, bi Xorasanê ve tê girêdan. Piraniya kilamên li ser Kurdan, kilamên ku li ser Seyîdxan, Elîcan û Serhildana Agiriyê Mistefayê Xelê heyran derxistiye. Ahmet Aras bi gelek kesên ku Mistefa dîtibûn re cînartî kiriye, wan kulam guhdarî kiriye û xeber daye wan re. Di derheqê Mistefa de bi destanbêjê hêja Hecî Sêvdînê Remedana yê ji gundê Remedana yê bi ser Zêdqeya Agiriyê re jî xeber daye. Hecî Sêvdîn wexta ku 16 17 salî bûye û dest bi dengbêjiyê kiriye çûye xwe gihandiye wî, şeş meha pê re geriyaye. Mistefa navê Çeqil li Hecî Sêvdîn kiriye. Yanê ew dar bûye, Hecî Sêvdîn jî çeqilê wî ango şagirtê wî bûye. Di zemanê Mistefayê heyran de li Serhedê du dengbêjê bi nav û deng hebûne: Zibêtê Qirka û Mistefayê Çîftborî. Dengê Mistefayê Çîftborî pir gumreh û xweş bûye û xelkê navê Çîftborî lê kiriye. Merivên ku wî guhdarî kiribûn digotin, wexta ku distra deng ku ji qirikê diherikê mîna du sê dengan cuda dihate xwarê. Ewî gundekî bigota, gundê din dengê wî dihate bihîstinê. Nîhat Önerê ji Agiriyê ji zarokê Mistefayê Çîftborî kasetên wî dixwaze, dibêje bidin, ez ê baştir biparêzim, lê mixabin ku zarokên wî kasetên wî nadin. Mistefayê Çîftborî jî li Serhedê kilam derxistine. Ew kilamên ku li ser Serhildana Agiriyê û li ser Geliyê Zîlan û bûyerên din yên niha aniha nav gel de tên gotin, ji yalê her du Mistefayan ve hatine afirandin. Lê kîjan yê Mistefayê heyran in, kîjan yê Mistefayê Çîftborî ne nayê zanîn. Mistefayê Xelê heyran li gor salixê salixdaran digotin hema di rê de diçû li ser der û dora xwe mêze dikir û kilam derdixist. Çawa ku dibêjin Şêx Seîd Efendî ji dengbêjan pir hez kiriye. Digotin wexta ku wî ji dengbêjan kilam guhdarî dikir, her wekî dihate wehdê salekê yan jî du sal beriya Serhildanê Şêx Seîd diçe hêla Şûşanê. Wê demê Mistefayê Xelê heyranî li wir bûye. Şêx Seîd ku dibîze dibêje eman derhal gazî Mistefa bikin, bila were ji min re bistrê. Diçin gazî Mistefa dikin û wî tînin, Şêx Seîd Efendî dibêje Mistefayê min gelekî salixê te ji min re dane. Min jî meraq dikir. De hela tu bêje em jî te guhdarî bikin. Mistefa dirêj dirêj ji Şêx Seîd re distirê. Şêx Seîd jî serê xwe dike ber xwe wî guhdarî dike. Dema ku Mistefa strana xwe xelas dike, Şêx Seîd jî mînanî çawa ku meriv ji xewnekê hişyar dibe, hema bi wî karî çavên xwe vedike. Ew kesên li dorê hew dibînin ku hêsir ji çavên Şêx Seîd Efendî rêz bûne, hatine xarê. Şêx Seîd Mistefayê Xelê Heyran re dibêje, Haza ku tu dengbêj î, pir xweş distrêyî, Xwedê emrê te dirêj ke, te ez îro çiqas bextiyar kirim lawo, Xwedê jî te bextiyar bike. Piştî ku serhildana Şêx Seîd têk diçe, Mistefayê Xelê Heyran dîsa kilamekê derdixe. Çend rêzik ji kilamê. Wey lê, wey lê, wey lê, de bira şewqa kela Xinûsê lê nexista, li Bîngolê ji xwe re çiya bi çiya lo lo. Bira di neda bimbareka Qol Hêsarê, dêra, mizgefta û camiya. Bi destê Şêx Qiyasedîn digirtin, kelepçe dikirin, didane pêşiya cotê cendirmeyê Singuliyan, berê wî dane Enqerê, Horgofê, nava 1500 mêrê digirtiya. Geleka dîlê Îslamê ji xwe re welgeriya, Xoce Elyas, Xocê Cumhuriyetê, rûniştî li kavila Enqerê li serê van têla. Têl li ser têla dida welatê Serhedê li ba Şêx Elî Riza. Digot mala te xerab e, tu yekê kilîtê lêxe li devê hucra û camîya û medresa. Tu nizanî pişta bavê Şêx Qiyasedîn qanûna me bû qanûna nîkal û duwalê ecnebîya. Ew kilamên li ser Seyîdxan û Elîcan yên Mistefayê Xelê Heyran in. Di van kilaman de Mistefa navê kesên ji malbata Elîcan bi temamî rêz dike, navê dê û bav, xwişk û jin, kur û qîzên wan teva dibêje, lê tenê navê Seyîdxan, kurê wî û birayê wî di kilaman de derbas dibe. Rojekê ku Seyîdxan û Mistefa hevde dibînin, Seyîdxan bi laqirdî dibêje, Lolo Misto, tu di kilaman de hemû navê beraza rêz dikî, çima tenê navê me hersêka dibêjî? Mistefa bersivê dide, dibêje, Ez heyran, de beraza cînarê me ne, helbet ez navê jin zarê wana kişkî dizanim ku di kilaman de rêz dikim, lê hûn ji min dûr in, ez tenê we hersêka nas dikim. De tu were navê merivên mala xwe ji min re bêje, soz be, ez ê navê pişîka te ya ser ber tendûrê jî bikim kilama. Seyîdxan dibêje, Na, na, heyran, hema tu dîsa mînanê xwe bike. Kilamên Mistefayê Xelê Heyran tesîreke pir mezin li ser gel dikin wê demê. Hemû dengbêjên wê demê li Serhedê kilamên wî dibêjin. Helbet berpirsyarên dewletê jî ji wê rewşê haydar dibûn û gelek aciz dibin. Walî Paşayê Erzurumê ji fermandarê Hesen Qelê yê eskeriyê re xeberekê dişîne. Dibêje, Me xeber hildaye ku di mintiqa te de hozanekî Kurda derketiye. Ew fîrarên fîrar û qaçaxên ku ji dewletê re serî hildane, li ser wan kilaman derxistine û dibêje ku xelqê tehrîk dike, derhal wî zilamî derdest bike û li çara wî mêze bike. Fermandarê Hesen Qelê cendirma dişîne pey Mistefa û tîne pêşberî xwe, jê dipirse, dibêje, Ma rast e ku tu ku dibêjin tu li ser firar û qaçaxan, li ser xayînên dewletê kilaman derdixî û dibêjî? Mistefa dibêje, Belê rast e. Fermandar şaş û metel dimîne, dibêje, Tu bi çi cesaretê aha xeber didî? Ma tu nizanî ku ev dewlet jî bi tiştên aha? Mistefa bersivê dide, dibêje, Dewlet qe nikare tiştekî bi min bike. Bi vê pirsê Pirsa wî fermandar ecêb dimîne, bi gef û hêrs xeberdana xwe didomîne, dibêje, Lo tu kî yî? Tu bi çi yê xwe guman î ku aha xeber didî? Mistefa dibêje, Ez hozan im, hozanekî mezin ê qirna bîstan im, lê der û dora min çi bibe, çi çeriya be, ez li ser her tiştî kilaman derdixim û dibêjim. Heger tu dixwazî ez aniha li vira li ser te jî, li ser Fevzî Çeqmaqê te jî, li ser Atatirk jî dikarim kilaman derxim. Li ser pirsa wî fermandar nerm dibe, dibêje tu Fevzî Çeqmaq Atatirk bide alîkî, hela li ser min kilamekî bêje. Çika tu çawa dibêjî? Mistefa tirkî jî baş zanibûye. Mistefa dest pê dike bi tirkî ji bo fermandan distrê. Lo fermandaro tu kexşe yî, bejna te bilind e, ûnîforma çiqas xweş lê hatiye, stêrk û bişkokên te mîna zêr li ser dibiriqe, nizanim çi û çi. Fermandar dibêje helal be ji te re, te straneke xwe baş cîwar kir û got, Here ku tu hozan î. Digire kaxizekî dinivîsîne tê de dibêje, Ev zilamê hanê hozan e, hunermend e. Tu kes têkilî wî nebe. Mora xwe li kaxizê dixe, îmza dike, dibêje, De here, bila tu oxira te vekirî be, êdî kes têkilî te nabe. Defayê Xelê Heyran vir de li Serhedê gelek dengbêjên baş derketine. Lê ji wana sê dengbêjên serdest hene, Ferzê, Resoy Gopala û Şakiro. Mixabin di derheqê Ferzê de zêde tiştek di destê me de tune. Her kes dibêje ku Ferzê dengbêjekî pir baş bûye, şair bûye. Dengbêjên hêla Milazgir, Kop û Mûşê gişka bi qayde û miqamên wî va kilam gotine, lê kes zêde nizane ku ewî çawa dest bi dengbêjiyê kiriye. Li cem kîjan dengbêjî perwerde bûye, kilamên ku wî derxistine kîjan in, lê em dizanin ku Şakiro bi sîtila Ferzê jî gotiye û gelek caran çûye cem jî. Wexta ku Ferzê li gundê Kevir bi qeziyakî ve tê kuştinê, Şakiro jî çûye wir. Şakiro wiha qala wê rojê dike, Ferzê ji min pir hez dikir. Çend meha carê ez neçûma, min ew nedîta li min hêrs diket. Ji min re xeber dişand ji bona ku ez herim cem. Dawiya havînê bû. Wî dîsa xeber şandibû, ez li hespê xwe siyar bûm û çûm. Ew li daeta gundê Kevir bû. Min rê qedand, wexta ku ez bi pêşiya gund ketim min nihêrî siyar in, şênî ye, qelebalix e, bûkê siyar dikirin. Demekê şûnda min dengê teqîna gulekî bihîst. Wê demê min xof kir. Hîseke wisa xirab niqutî dilê min, di dilê min de min got, Yeqîn ne bi xêr e. Li ser wê min hest ajot û xwe gihande nava gund. Min hew dît ku jin bi hawar digirîn. Min got çi ye, çi bûye? Wana got, Lê Ferzê hatiye kuştin. Ez çûm ku ji derî de ketim hundir, min dît Ferzê li ser doşekê dirêjkiriye, hema ji isa ji xwe re dilobîne. Wexta ku çav bi min ket, got, Heyla mala te xerabûyo, tu li ku mayî? Te dît gule li min ket. Milet li dorê kom bûbû û birîna wî xedar bû. Êdî dizanibû ku yê bimire. Wesiyetê xwe kir. Got, Li Zekiyê Mêralî nebin şîkayetçî. Ez çi bêjim? Dême ew jî qedera min e. Wekî em dizanin Nîhat Öner ev bi Salan e li Serhedê gund bi gund digere, bandên dengbêja berhev dike û di arşîva xwe de diparêze. Nîhat Oner bi qasî sêzdeh çardeh sal beriya vê dîsa kilamek dît di derheqê dengbêj Ferzê de ye. Kilam bi aliyê dengbêj Nesoyê Zado ve hatiye gotinê. Em nizanin kilam Neso derxistiye an dengbêjekî din derxistiye lê ku qasî destê me de hene tenê ew kilama Neso dibêje. Kerem bikin guhdar bikin. Li mehellê tîmê xwe ra ne gilî ne gozince ne temî ne wese dawî lê ne xeber danoyî Ema girê ji şayî govenda ra û tevdîra malê payîze tu xeyrî bû mêvanê lê axa saroba wa melûl melû bû lê melûl melû lê lo melûl siyaro. Melo sero qurban bi gona çekala azo gundê xelê lo bikerenge xwe yê dawetê di goverê ferzê mala di şevê cor cara be şevê payîza 14 saete tu jê vada dibêjî sibe zelal bû tavê daye bûkê siyar kerokinê koyê lêl me derenge Wa Mihemed Salih siyan dibû selewatê re bûkê siyan dikirin deman şaşi tayê di destê Zekiyê Mêralî dawayê lê dabû dengeyê Min ê bara xwe daye li ser pişta hespê li bavê Mihemed Salih siyarê beşoyê lê nema rengeyê Ez ê li ser peya dibû min ê xûnê ji birî navê xweşmêrî hêz didawayê lo çeng bi çenge be Melûl melûl bû melûl melûl lo melûl siyaro Melûl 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 siyaro qurbana çêm kavla azoyê lê devî sazê Ema dengê bavê Mihemed Salih çawa hatiye birînê Di şayê govenda da nayê mîna qulinganî lê fena qazê Me got bavê Mihemed Salih bi xêrê şayê ji malê siyar bûye berê xwe daye kavla azovê dawetê. Me got qey wê mîna berê vegere were malê serê xwe dayne lê ez xwe ra razê Ema gilê divê cahilî ra felekê siyê mehellê tîmê min badaye. Payîza watê ra û tevdîra avêtiye milê mehellê tîme lê tûrê parsê min ax melûl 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 siyaro Melûl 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 melûlî Watan şayê goveta cemaet meclisada tu diqîriyayê min got dünya malê min e qey hem qulingonî lê hem şalûnî Min ê vê sivengê qenedî ca bi xeber mirineke wihanî lê bizenûlî wax melûl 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 siyaro Melûl siyaro qurban zêna çekala zor semtê pirê Magini bejna bavê Mihemed Salih zirave taxê hana lê girê girê Min ê bavê Mihemed Salih dilê xwe da nedida qame lêzima Magini torina Hesena lê bavê berê Kulê te bikevî mala Zekê Mêralî çavê sibê kavla zor kêleka bû ku verbûye gulê Melûl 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 siyaro Melûl siyaro qurbana çekala zor eliyane Ba xwedayê vê sibê kela milazgirê ka spî bû Ema gelê fure fure makînane Li kala azo min ba xwedayê domamê doktor ser tebîban ser bavê Mihemed Salih Lekekê matonê lê hev cêmiyane Ji birîna bavê Mihemed Salihê min ra nedîtin tu îlacon lê tu dermane Xelqê wenda giriye teke duka minê wenda giriye bavê Mihemed Salih berdevkê mînan hakima cîçekê siya erewşê govenda Berdevka herçar malê lê Hesenane Vê payîzê felekê siyê min bada ez herdê tîmê xwe lo bê xwe îmane limê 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 melûl siyaro. Di jiyana însanê Kurd de her tim feqîrî, belengazî, bêçaretî û xerîbî hebûye. Ha Şêx Seîd Efendî be, ha Sebriyê Beyro be, ha jî Yûzbaşiyê dewletê be, ferq nake. Li ser rewşa wê jiyanê wexta ku ji yalê dengbêjên mînanî Mistefayê Xelê Heyran û Resoyê Gopalan de bi wê lîrîzma kurdî ya bi şewat kilam bêne gotin ew hêsran jî ji çavên meriyan dibarîne. Dil cigerê meriya jî diperitîne. Reso û Mistefayê Xelê Heyran hevdu dîtine. Sadiqê kurê Reso dibêje, Bavê min kilamê Mistefayê Xelê Heyran jî digotin. Bavê min meraq dike, diçe Xaylazê, Mistefa dibîne, dixwaze ku şexsî wî nas bike. Ewî jî navê bavê min bihîstiye. Wexta ku tên cem hev, bavê min dibêje, Ez hatime ku te guhdarî bikim. Mistefa dibêje, Na, berê ez ê te guhdarî bikim. Bavê min jî distirê. Mistefa radibe diçe çavên wî, dibêje, Wele min salixê te hildabû, lê ewqas min texmîn nedikir. Tu pir baş distirê. Pêşiya te vekiriye, Xwedê oxira te lê bîne, paşê ew jî bavê min radistirê. Sadiq dibêje, bavê min kilamên Evdalê Zeyniqî jî digotin. Ewî him gula Fele guhdarî kiribû him jî şagirtê Evdal yê din. Mala kurê Evdalê Zeynikî yê piçûk Mihê li gundekî Milazgirê bûye. Rojekê ew û bavê min rastî hev tên. Mihê Bi bavê min kilama dide gotin. Pey re dibêje, bawer bike tu jî bi qasî bavê min xweş dibêjî, helal be ji te re. Dengê te jî tesîreke mezin li merivan dike. Ahmet Aras sala 1966 an de li Qereyaziyê Reso guhdarî dike. Aras suala Evdalê Zeynikê jê dike, dibêje, bi qenaata te, te Evdalê Zeynikê Dengbêjekî çawa bûye? Reso dibêje, Evdalê Zeynikê dengbêjekî pir baş bûye. Lê ew tiştên ku hatine serê wî nehatine serê tu kesî. Lê ew dayîna ku Xwedê daye wî nedaye tu kesî. Guhdar û temaşevanên hêja, me hêja jî gotibû. Hecî Sêvdînê Remedana yek ji şagirtên Mistefayê Xelê Heyran bûye. Em ê niha kilameke Hecî Sêvdînê Remedana ve dawiya vîdeoya xwe bînin. Bi xatirê we. Hacı Tayyip Raya Qaza Misli bêje. heta rastiyê ew şikestî ne. Nehre vengê te ki derbarê xwe de bîne, hefsarê bayê te derman bûye çavê min kavile rê nabîne, belkî çend sala sebra xwe bûye qulingî fîne. Min û quling bigre li ser şexs û canê ta sînê neqer bigre bayê ser ocaxa Şêx Badîne, belkî Xaliqê Zilcelal çara çavê bavê te heta baskê wî sazke kevra xwe dibîne. Bira quling her di wextê de biçe refê xwe bibîne dilê ya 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 dilê ya ya dilê ya ya dilê ya ya Koyê wey koyê wey koyê Lona min çêtir e gele ku gele lo şeqî Yo.